Înca xwarzê min dîtina ku me dît ez çi bibinî. Me dî moyê qilê te me'dê xwe tirş kiriye. Tu dibê qey min bavî kuştiye lo? Na lo. Walla bêle kura ji te re çi dibêjim. Kura em çawa ji lîmûzînê peya nebûn. Ha, tu lîmûzînê jî siwar bûyî. Herê herê xwarzê min ez nizanim tu çima ewqas şaşmayî dimînî. Lîmûzîn e yanê. Em ji lîmûzînê peya bûn, ew heyranê moyê qilê ku hatine li ber deriyê avahiyê li benda wî sekinîne. Çawa min nedîtin. Wî got xalê Şêro, wî got xalê Şêro te û van dira, wî got xalê Şêro ez qurbana te me. Hineka xwe avêtin stiyê min, hineka xwe avêtin nigê min. Hineka vê dira xwe vekiriye, ez îmza dikim. Erê erê, qafiltekî mîna te serê xwe aniye ber min divê xalê Şêro hele îmzayekî bo vê serê min jî. Wela min îmzayek avê serê wî jî. Min hêrî moyê qilê te li wê derê, zanî. Axa moralê wî bûye sifir li zora wî diçe lo. He, îja te te ji ku nas dikirin xalê Şêro? Ah, xwarzê min erê wele min ji ku nas dikin. Giyaya hewşê tele xwarzê. Her kes bi xalê te dizane. Hemû dinya pê dizane lê tu xalê xwe nas nakî. Zanî? Tu here xalê xwe ji Hollywoodê pirse. Ew Bollywood neybe xalê Şêro? Ê xwarzê min ha Hollywood ha Bollywood çi ferq dike? Ê. Ê ê. Piştre em ketine salonê hê jî ez dinihêrim mayqilê te kêfa wî tune lo. Erê. Wî kişand koşeyekî min got binihêre mayqil. Min got tu çiqas Michael Jackson bî ew jî ew qaxalê Şêro me. Erê. Min got ev piyasa wisa ye. Li zora te diçê tu yê beşdar nebî qardeşim. Got wela xalê Şêro tu rast dibêjî qusûra min e ne. Erê wela. Hela hela. Hela hela û quzelqurt. Ana tu divê qey ez derewa dikim he. Na xalê. Welle bîle ew cahilê cahil. Rab, rab ana ava te keriye ye. Here ji me re çayka baş dem bigire. Erê. Lê beriya ku dema xwe bigire ji min re lezoyekê bîne. Rab, beroşa şorbenîskê. Tenê wî. Selamun aleyküm. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Merheba ji we re, merheba ji we re. Me got selamun aleykum, silavê Xwedê. Erê erê, silav silava Xwedê ye, lê ez nizanim hûn çi teba ne. Xalo Şêro, te anha eyb kir a. Ya hurmeta min ji te heye, yanî tu jî. Xazê ka leza min çi bû? Ji bo me jî du qehwe. Na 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 na! Nebî nebî ha, tu qehwe bidî vana. Bi şeref tu qehwe bidî vana, ez careke din nigê xwe navêjim çayxana te. Wey, ma ne bi perê xwe ye? Erê bi perê xwe ye. Lê ji hêla pere de hin gumanê me henin, gelo ew perê ku di bêrîka we de ne ê we ne an na? Wela kirin bisekirin ma we çi dikir? Ew em hatine vira we ziyaret bikin rewşa we bipirsin birayê min. Şewqet, kuro ev qafrûtê hanê kî ye? A, min we neda naskirin. Ew başqan e, başqanê belediyeyê. Ha, me niha fêm kir. Ê xêr e hûn çima wiha tenê hatine? Erê, min xwest em tena serê xwe biçin nava bajêr, nav hemwelatiyê xwe bigerin, ka hîn bibin derd û kulê wan çi ye, ji me çi dixwazin, min got ez wana hîn bibim. Hela hela. Ê nana min ew yek nepirsiya. Min got ey berê hûn bi bi goranek qorûma û çapemeniyê dihatin ji bo wî min got hûn çima tenê hatine. Yanî kalê jê re em defterên berê venekine, ne wisa? Yanî em hatin halê we bipirsin ka hûn çawa ne, hûn çi dikin. Ê seçim tê hûn çi difikirin? He, rast e, rast e, seçim tê. Lê em baş dizanin em ê ku em ê çi bikin. Yanî ji xwe ne hewce ez bibêjim hûn xizmetê me hemûya dizanin, ne hewce ez yeko yeko hemû ji we re bibêjim. Lê ku çawa em xizmeta we baş dizanin. Aha, we şaş fêm kiriye ez. Me tu wextê dizî mizî nekiriye. Ya temam qebûl dikim li belediyê hinek dilnexwaz û xêrnexwaz hene tu dî qodiya me dikin lê ne rast e tiştek wisa tune. Vira. Kuro hiş beyê te bavêjin hepsê ha. Erê temam em bêjin hin dilnexwaz wisa kirine. Em bêjin we hilbijartinê de dengê kesî û îradeya kesî jî nediziye. Lê Qayim Efendî ez ji te bipirsim. Te ji bo vî bajêrî çi xizmet kiriye? He? Belê me gelek yanî çawa bijim me qaldirme me qaldirme û rê û mûyê hemî me çêkirine. Ha qaldirim he. Wel kê derê qaldirim çêkiriye he? Her wekî din me hemû derdora bajêr bi park û şînahiyan gerandiye birayê min. Bi park, derdora bajêr. Narê na wele we bi dora bajêr nekiriye lê haya me jê heye. Dora xwe û bêrîkê xwe şîn kirine, haya me jê hey hey. Xalê Şêro wek tu jî dizanî ekonomî jî pir baş diçe, ne wisa? He ekonomî baş e. Ekonomî? Erê lê ku çawa ekonomî bêqisûr e. Xwarzê min, ka hele were heqê lezoa xwe bigire were. Hele were em ekonomiya wan bibînin wer xwarzê min. A ji te re xwarzê min ev heqê lezoya te ye aha. Aha hûn dibînin em kîsikek pere didin bo heqê lezoyekê. Erê wele ekonomî bê qusûr e. No no. Yaw xalê Şêro tu çiqas cir nexweş î. He nana ez zanim çira me bo we nexweş e. Lê ya we jî bi me nexweş e. Mesele hate fêmkirin Şêro beg. Şewket! Bere ez birîm. Rabe me herin. Kerem kir. Wekî din jî her kes bi kiryarê xwe mesûl e Şêro beg. Yanê di vir de min tehdît dike he. De herin ha! Hûn ê awsa çemastiyê xwe bixurîn û herin hûn bisekirin. Dema we çûye çûye, dem dema me ye. Xwarzê min, hele ew her du qahweyê ku te ji bo wan çêkiribûn, weyne em wisa qarşiliqlî rûnî û ji xwe re bi kêfeke dilê xwe vexwin. Hadî. Ha te bawer dikir ez ji wan re qahwe bînim he? Wele. Ya. La tu xwarzê kê, xwarzê kê? Ab sekne di qahwe bînim alê ji kîsê min te ji min alê bi elaş her ez dike xaliş. Çila tu dibê ez qayim im he? Çavbeloqê serrût. Perê beleş. Me nizam kengê perê te xwariye. Welle bîle. De herin ha teresê teres. Hûn ê çem astiyê xwe bixurîn û herin de herin ha. Herin herin dem dema me ye.